پشتی دمکی درێژی ڕاوەساندن نووساندن ناوبەرە هەرێم و بەغدا و پرۆپاکندێن بەر پرسێن هەرێ لێ پرسە سەربەخوویە کوردستانê و سەربەخوویە ئابووری بێمەنەتیە وان ji بەغدا دومەهیکجار سەرۆکیە حکوومەتە هەرێمê careka digeriya بەغدا û penabû wê hikûmetê ber. Ev demekî de ye ku berî niha çendîn caran Nêvan Barzanî amaje wê çendê kiriye ku Bexda muflis e. Parlamenterên Kurdistanê jî boçûnên cuda cuda hene li ser vê pirsê. Tuy biyavî de bêger Talibanî serûka Efsûna Êket li Perlemanê Kurdistanê de daxuyaniyeka taybet de bû badînan sed ragihand, rewşa herêma Kurdistanê gelek xirab û alûza dilgiraniyeka zor ji vê rewşa xirab heye. Lewra erkê hikûmeta herêmê ye hemî pê kûlekî biket bo baştirkirina rewşa herêmê, bê taybet rewşa jiyara fermanbera welatiyan giraniyê ye ew şande bi navê hikûmeta herêmê ye. Belê nênerê çê lenekê pişikdar di nava hikûmetê de dige serokê hikûmetê nîne, da ku agehdarî hîrkatiyên kombûn û danûstandinan bît. Lewra bi boçûna min de şandekî hizbî ye hikûmî. Derbarê pişikdarî nekirina nênerê layenekî bi taybet êketiyê digel wî şandî bêger Talibanê got pêdiviyek teba siyasî êketiyê helwîst hebît, da ku çi dîşandên hizbî bi navê hikûmetê neçine welatan û navê hikûmetê danûstandinan derpirsên çarenivîsa gen. Şilayexû ve Êvar İbrahîm endama Parlamentoya Kurdistanê ji fraksiyona Goran bo badînan sad got ew seredana serokê hikûmetê seredana hizbî ye nek hikûmî, çunke nênerê çê layenekê pişikdar di nava hikûmetê de digel serokê hikûmetê nîne. Digel wê çendê jî hindek kes digel serokê hikûmetê ne ji bilî postê hizbî postekê hikûmet. Êvar İbrahîm got jî seredana serokê hikûmet herêmê bû Bexda nîşana îflasa siyasî û abûriya hikûmeta herêmê ye. Çunke şilayekî ve propaganda serbexwiyê dikin û ji layekê dî ve penayê bo Bexda ben. Wê parlamentera Goran got jî bi boçûna me rêya çareskirina arîşên me tinê Bexda ye nek Enqere û Tehran. Hevdem şwan qalatzayî serokê fraksiyona Bizava İslamî bo badînan sad got çûna wî şand bo behskirina hapsên neftê û darayî balê bû serkeftina hikûmeta herêmê dê pirsa serbexwîya abûrî da. Li demê borî hikûmeta herêmê nek her nişaya rewşa abûrî baştir biket, belku roj bû rojê hejeyê û bêkarî û nebûna xizmetguzariyan zêdetir hêt. Şwan qalatzayî jî ew şande şandekî hizbî ye nek hikûmî, çunke ji bilî serokê hikûmetê ew kes dî ku dêgel serokê hikûmetê ne kesên hizbî ne nek hikûmî. Şwan qalatzayî got bê helwîstiya layanan li ser destnîşankirin û çûna şandan bi navê hikûmeta herêmê û serokiya herêmê wekî layanekê bitine bi heza xwe kesê hizbî bi navê hikûmetê û serokatiya herêmê rewa welatan bikin û danûstandinan bi navê herêmê bikin û bi heza xwe li dîv berjewendiya xwe rêkeftinan bikin. Şilayexû ve Ber Tahuskî parlamenterê fraksiyona partî bû badînan sad got bidî min çûna şandê herêmê bû Bexda bi merema çareserkirina pirsên navbera her du law daxwazkirina mafên xelkê Kurdistanê tiştekê normal û asayî ye. Derbarê pêkaya şandî ku layenên dî bi şandekî hizb zanin, wî parlamenterê partî got serokê hikûmetê nêneretiya hemî hikûmetê diket. Derbarê wankin ku çi postên hikûmî nînin û digel serokê hikûmetê çûyîne Bexda, Bayar Doskî got hîndên wê siyarê ji hikûmetê bikin. Jî gotine ku çûna serokê hikûmetê bû Bexda hevdeme gel pirsa jêstandina baweriyê hişyar zêbarî û wîrê darayiyê Iraqê ji layê Perlemanê Iraqê ve. Lewra boçûna hindek ji parlamenteran renga çûna Nêçîrvan Barzanî û şandêdgel de bû Bexda hindî peywendî bi babetê hişyar zêbarî ve hey hinde peywendî bi çareserkirina pirsên hemû Bexda ve nebîtin. Peri Wezareta Derve Amerîka radgehînît agehdarî seredana şandê herêmê bûn bû Bexda û piştevaniya çareserkirina arîşên di navbera wan de dikin. John Kirby peyvdarê Wezareta Derve Amerîka dê konferansekê rojnamevanî de ragihand. Agehdarî kombûna şandê herêmê